Ceyla Xelîl e, ji bajarê Amûdê me. Endamê Koma Dayika a Şehîd Rîhan im. Em jî tevlî vê mehrecanê bûne. Em hatine çanda xwe nî berê vegerînin. Em li çanda xwe xwedî derkevin wek gelê bajarê Amûdê. Heger em çandê xwedî dernekevin, çanda xwe xwedî dernekevin çanda me winda bibe. Gere ser vê esasî em jî kê em hatine yanî em wek Genim me anî û em genim dikutin bi mîkut wek berê çanda me nî berê bû ji xwe ji xwe genim dikutan û dikirin meyîr dikirin dahnûka noka goşt avêtin nav û hinek jê diqeşartin dikirin ar dikirin nanê spî yanî ev tiştana hemî ji genim derdiket. Li ser vî esasî ev ji ke îro me ev mehrecanaya dest pê kiribû yanî li ser navê Koma Şehîd Rîhan a Dayika em jî tevlî vê mehrecanê bûne. Em hatine ku em tiştekî bidin gelê xwe, gelê me bide xuyanîkirin ku li çanda xwe xwedî derkevin, li çanda xwe winda nekin. Em bangawaziya me ji bo hemû kesî ku li çanda xwe xwedî derkevin. Ti carî çanda me gerek winda nebe. Em tim û danî tim û danî em vegerin li çanda xwe. Heger me çand winda kir em ê hemû tiştî winda bikin. Navê min Bêrîvan Elî ye. Ez rêveberiya bajarê Amûdê me ya Hîlala Beşê Hîlala Zêrîn, Çand û Hunera Hûrî. Ji xwe îro ev pêşîngeh me vekir. Bi rastî me gobera pêşengtiya Koma Dayika de be, Koma Şehîd Rîhan. Ji xwe ev kom ya govendê ye ya herî nirxê me yê kevneşopî parastiye. Me dixwest bi rastî her em di ewidî bûn pêşîngehê me lewhe bin û ev yanî vî rengî me got em vî qalibî bişkînin. Em derbasî qonaxeke nû bibin, qonaxeke em pê ve em bêjin folklorê xwe vejîn bikin. Ji ber vê yekê me ev pêşîngeh li dar xist. Vejînkirina folklora kurdî. Navê min Felek Hemo ye û ez endama çand û huner im û em me koma dayika ava kir. Ji bo çanda me ji bîr nebe, cehlê me yana em van tişta derdixin ji bo bibînin. Winda nebe çanda me, tiştê me yê filklorî. Cehlê me yana giş yanî bi telefona bi tişta da ketin ev tiştê xwe çanda xwe ji bîr kirinin. Em dixwazin bi meniya koma xwe yê dayika em gişî derxin pêş bibînin. Teşî bi, hirî bi, bêjing bi gişî em derxin pêş bi meniya koma bibînin yanî bi koma dayika em derxin ji bo cahilê me, çanda me winda nebe giş bibînin. Û ev jî hiriyê te dî berê me dikir lihêf, me dikir doşek, dikirin sicade, dikirin teşik, tejik radixistin wek te reha berê yanî. Ev in tiştê me yê kevnî filklor in ev in yanî dixwazin derxin ji bo xelk bibînin çanda me winda nebe. Keça Aşûrî ew kulîlka şêriyê oy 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 şêriyê nade bi Roma.